Îro mobênê te û nefsê te de. Wextê te difikirê dûy te gulîyo xorîya. Îro ji Xwedê bixwaze bibê ne we'dê te. Te got dilê xwe bi min de wekê te bereket kim. Îro ez çi dixwazim? Ez vê berekê dixwazim. Qusirê min af ke. Û heger ki te dî şor çetin e, rihê pîroz bi te re xwerokê te îstiqbal ke. Okey? Qusirê min af ke. Heger ki tu dibînê tu tê kinîsê û malê te li derdorî hevdu ketiye û tu timî berekê tine ye û tu timî tu mihtac firing ye û timî nexweşi di malê te de ye. Ez dixwazim ez te re bêjim. Xwe fehs ke pîşê Xwedê. Çi destpêkê te we'd do Xwedê û vê we'd çû bî. Tu fitilî ku derê. Hel tu fitilî heyatê xwe yê berê? Hel te tiştin ji berê honîn tev heyatê xwe kirin? Îro em dilê xwe fehs kin pîşê wî. Çi ecêb e, çi textît e. Texeyel ke berî çi qo sal in. Yesû ke were ekê bê, Yebnî a'tinî qelbek. Yebnî a'tinî qelbek. Yebnî a'tinî qelbek. Yeqûl Reb irci'û iley bi kul qulûbekum. Bi kul qulûbekum. Mezziqû qulûbekum la thiyabekum. Irci'û ila Reb ilahikum li'innehu re'ûf ve rehîm ve betî el ghedeb. Hokê min, birokê min. Bes ez dixwazim ez te re bêm. Em di seqafetkê de mezin bûyn, timî Xwedê pîşê me kirin bava. Ez şexsîyen, ez şexsîyen min pir hez dikir, yanî çûkê xwe de min pir hez kir ez ji Xwedê vo nêzîk bim bes min nikonî. Min nikonî. Xêr e, min pê dihesî bedenê min didî min e. Û min pê dihesî tiştê li ser tirbo tê dengkirin, tiştê li comiyê tê dengkirin ne wekî dervo ye. Digotin mihebê mihebê li dervo tune bî. Digotin pokbîn pokbîn dervo tune bî. Elmuhim tişt dinya alem gî didî te bî. Carkê min we'd bir, min soz bir, min got ya Reb ez we'd didim te ev ronok. Sê roj tê neçûn. Min hudî diçikand. Ya Reb we'd didim te ev ronok. Rok tê nore. Encad ez îxtîbar şexsî ji te re xeber. Rok tê nore. Ne bes ez. Ez xweş ez ser xwe deng im. Ji min fehm dikê. Okey? Xweş e eno ku ez ser xwe deng im. Manê çi? Xwedê dixwaze bi Yoîl re bê û bi te re bibê. Wîn, wîn bi quwetê xwe tu nikonî şorê min bieyşî. Erdê ê em tê de erdekî mel'ûn e. Li şixul mel'ûn e. Lûmê tu xêrî xeberê dêkê dero nobîsê. Xêra vê erd ê ez tê de mel'ûn e. Ez û tu vo em bi quwetê xwe nikonin şorê Xwedê bieyşin. Mustehîl e. Mustehîl e tu konibê tu şorê Xwedê bieyşê bi quwetê xwe. Ji ber wê piştî haqa sal Xwedê ji me re kesek şand. Bi vê gendê Yesû el-Mesîh û ser vê şexs hat yazmişkirin, Likey la yuhlik kul men yu'min bihi bel tekûn lehu el-heyat el-ebediyye. Di Yoîl de, sehê di duyê de, nirîn hat, nubûe hat, ku wextê vê milet di Yoîl de hat, ê sehê di duyê de got, Yoîl, heger ku vê milet bi kil dilî xwe vegere ji min re, lenî Xwedê bavik e. O etirokê bifikirî Xwedê didî te. Heger giş, heto lew tu gunehkor e, heto lew heytê te şevreşî ye, heto eşxosê ku derdorî te re dibên, dibêjin cî te cehenem e, ez dixwazim te re vê şor ji îs e. Xwedê kesek nixwaze ji me here cehenemê. Disa Xwedê ne cehenem ji me re çêkir, ji şeytên re çêkir. Bes heger ku ez û te me çû cem şeytên em kê vê re em cehenem. Ev korê şeytên e. Xwedê ji me her kesekî hez dike. Cehenem ne cî min û te ye. Xwedê ne me çêkir manê me şewî ke, manê me cehenemê ke. No, tu biha ye, tu law e, tu qîz e çavê Xwedê de. Di Yoîl de du do berî hoqo sal Yoîl dibê, Xwedê bi Yoîl re dibêje. Dibêje rojek ê were hudûrê min ne ê di heykel de bê tenê. Lê hudûrê min li ku bê? Rojekê were kesekê were textîtik di mêjî Xwedê de heye, textîtik di dilê Xwedê de heye. Ya Yoîl ji tekwîn do texbîs. Yoîl we'dekî min heye, sozekî min heye bi miletê min. Li enî ena me'elimim e bavik im. Rojekê were ortox naxwaze milet bes were heykel me'elê min îbade. Rojekê were ez kê şexsekî bişînim ortox hudûrê min kê di hindir gêndiyo de bê, di dilî gêndiyo de bê. Yanî naxwaze em bên mişa min hen heykel me'nê hudûrê Xwedê bînin. Hudûrê Xwedê kê di ku de bê? Di hindir we de. Texeyel ke di sahê di duyê de Xwedê nubûe we'd dide Yoîl dibê piştî hoqo sal ez kê vê dil ê kevir rakim û dilekî goşt dişînê vê dilî kim ez kê bêle bim. Bibe kê bêle bim yanî ne bi kêfî milet e. Wextê ev vê dil bixeyrînim vê dil kê ji min hez kê. Yanî vê dil ê ez kê di gêndiyo de biçînim vê dil ji min e ez kê di hindir gêndiyo de biçînim. Texeyel ke piştî hoqo sal di derê de di E'mal-i Rusul di du de dixwînê di E'mal-i Rusul di du de dixwînê vê dibêjin Yewm el Xemsîn. Yesû el Mesîh ba'dî ekarê ser selîb bi telemîzan got çi? Di Încîlê Yuhenna de got ez we sêwe nêlim. Tu zanî çi ew ez sêwe nêlim? La etrukekum yetama. Ez dixwazim ez tiştekî bi te re bêjim. Vê ayet hîşt tehwîl di heyatê min şexsî de çêbû. Û wextê vê ayet ji min re elam bû min got haa. Û tu zanî ev ne ev ne bi fehmbûnê min bû û ne bi quwetê min. Ev bi quwetê rihê pîroz bû. Gilê ne. Piştî Yesû kê here ser selîb telemîz çi bûn? Ê em kê çi bikin? Yesû kê here ne ku hikmetî Roman ji me xwelî ye. Ketebe ji me xwelin e. Filîstîn ji me xwelin e. Heger gi ji we pirs kin wîn kê bên çi? Bitrus ku kumik e. Nizanê di şûra ser ev dibike. Xêr e. Bitrus berî wê hemû bi çîç kiriye Yesû sê cara înkar. Em kê herin li pîşê Yahûdîyo bisekinin û pîşê nizam kê bisekinin û pîşê Roman bisekinin û pîşê Pîlatos bisekinin û pîşê Hîrodos bisekinin û em kê bên Yesû? Wîn zanin Yesû vê zeîfbîn di hindirgên dî didî. Û got çi? Got, Ez we sêwe nêlim. Xêr e? Wîn zanin xêr Yesû? Lenî Xwedê rind zanî ez û te li ser vê erdê em nikanin şoreyê wî bieyşin bi quwetê xwe. Ez dixwazim heta min tu rehet nebî. Tu dixwazî. Tu xwe bi xwe tu xwe rind bike. Min binerin korê min çwa, min binerin nizanim. Însan bi xwe em, ke însan bi xwe em zeîf in, em muerred in. Mumkin tu tu bi bedenê tu tu gunehî neke, mumkin tu bi çav bike, mumkin tu bi fikir. Texeyel ke qudretê îblîs, şebab ji min fehm dikin, şebab û mêr ji min fehm dikin. Texeyel ke qudretê şeytên heta çi heye, te xew kiriye filmekî cinsî di mêjî te de çêk. Texeyel ke qudretê xwe heta ku heye, ji ber wê Xwedê dixwaze pêş te ke, heger ku tu xwe teslîm neke, tu nikanî xêncî min bidûnî la teqdirûn en tef'elû şey'en, heger ku tu ji min dûr bê tu nikanî, heger ku te konî bo eslan ez do nediketim. Ji ber wê em dibêjin, ey gelo, ey milet, xwe ku birakê me Mesîh hot me xelos bike. Mesîh ne hot dînikî çêke, ne mezhebikî çêke, na toîfokê çêke. Lê Mesîh hot me xelos bike. Likey la yuhlik kul men yu'min bî bel tekûn lehu el heyatul ebedîye. Ortux ne ne gerek e Mesîh bi beden bi me re bê. Ortux Mesîh ruhîyan ê di hundir me de bê. Rihê pîroz û rihê Xwedê çend in? Okey, sekseke. Duyoîl di du de dibêje rojekê were. Ortux rihê pîroz ê di hundir we de bê. Rihê pîroz ê ne di kêvir de bê. Ji ber wê Xwedê em dibên kinîse, kinîse ne dîwar e. Kinîse kî ye? Em in. Xokê min, birokê min. Roz di heyatê min û te de çi ye? Te re hur bike. Urşîduke, uellîmuke, ensahuke, eynî aleyk.